Hoşeng Eyûb Kurdekî ji Qamişlo ye, li Almanya dima, îqameya wî Almanya hebe wê. Di meha 11 2022 de diçe Tirkiyê bi serdan. Dixwaze demekê li wê derê li cem malbata xwe, dostên xwe bimîne. Lê hêzên emnî yên Tirkî wî digirin, davêjin zindaneke Enqerê. Hoşeng 40 rojî li Enqerê di zindanê de dimîne. Piştre hêzên emnî yên Tirkiyê bi milê wî digirin û dibin bajarokê Hewar Kilis li bakurê Babê. Li wir wî radestî çekdarên Sultan Murad dikin, hêzeke opozisyona Sûriyê ye. Heta wê demê kesekî tiştek li ser wî nizanîbû. Serbest hate berdan. Çîroka wî gelek xerîb e bi rastî. Min hez kir wî bike mîvanê xwe li stûdyo li cem min e bira behsa vê serpiyatiya xwe ya gelek xerîb bike. Hoşeng Eyûb girtiyê berê mîvanê min î bi xêr hatî Hoşeng. Sax bî, rehma Xwedê li dê bavê te. Tu sax bî. Tu zanî çi meraq kir? Çima tu hatî girtin? Li Tirkiyê. Ez hatim girtin, tu sebeb tune bû ewelen. Bê sebeb. Ez ji Almanya têm Tirkiyê. Bi vîza. A vîza. Vîza resmî. A resmî. Piştî wênakê ez heyvek ku tiştekî teqrîben heta hevdehê heyva siya çar heb hatin min girtin. Li ku derê? Li Yusuf Paşa Findiq Zada. Li Îstanbulê? Aha li Îstanbulê. Û ez nîzamî me tiştek ser min tune ye. Aha. Min girtin rabû min bi lêdanê di wê seyarê de heta ez birima Enqera teqrîben pênc saeta pê li min dikirin yanî. Bi otomobîlê te birin Enqera? Min ji seyarekê avêtine seyarekê û pê li min dikirin. Te digot eyn yanî ez yanî ez çi me nizanim. Çima çi ne digotin çima me tu girtine yan jî tu girtiye? Piştî tehqîq min re kirin piştî sê roja teban ez tazî Piştî sê roja û ne ez tenê me yanî gelek alemê me kurd li wê dê hene, gelek alem di hepsa de hene bê sebeb, bê vir de, bê wir de çi insanekî feqîr, derwîş werê herê Ewropa meselen wî digirin cihê ceh de wanake tazî dikin ser sûretekî, ser tiştekî wî nake bi salat hepsa de têlin. Tiştek bi te re girtin? Tiştek min re negirtine û ez Di telefona te de, di mobayla te de tiştek min re tune ebeden. Pirsa çi ji te dikirin? Pirsa min in pirsa ji min dikirin digotin digot te teror mucadele te diştexilê te bi irhabîya re diştexilê ma wextê ez bi ehlê xwe re biştexilin bi Qamişlo de ez irhabîya re diştexilin. Aha yanî telefon girtibûn, deng girtibûn, deng tiştek tune ye. Ser te hebû? Tiştek ser min tune ye. Ebeden. Ehlê min li Qamişlo dimînin. Aha. A. Û meseleta siyaset ma siyasetê min elaqê min bi siyasetê tune ye ebeden. Ez insanekî li halê xwe me. Baş e. Tu li Enqerê çi qasî mayî? Ez li Enqerê 40 rojî mam. Di zindanê de. A. Di zindanê de li halê xwe û taban ez sê roja ser hevdû ez şipêkirî mama. Şipêkirî ez mama. Ez 40 rojî li lêdan, ev distê min şikandine, ev dera çavê min. Yanî hemû tiştê min gelekî gelekî. Ji te çi dixwestin? Ji min dixwestin. Digotin çi? Digotin digot tu irhabî. Erê wala. Lê te eleqeta te bi No, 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 no. siyasetê re tune tu. Û ez dil bixwîn. Piştî şeş meha û 15 roja ez li Hewer Kilisê mama. Baş e. Tu çawa teslîmî çima teslîmî hêzên opozisyona Sûriyê kirin? Hêzên opozisyona Sûrî ew nake mesûlê wan e mîtê Tirk mesûlê wan e. Mesûlê wan e ne ne biraya wan nake bi kesek dernakevê. Ne biraya wan nake bi ew wa tênin mîtê Tirkî wan nake tênin. Temam. Çi insanek hebê li wir wî nake digirin wî tênine wir. Taban tiştek ser wana tune bê deqana dewlet dewlet nebêjin kanî em ne wana ke tênine vê dê ev hepsa hanekê ê derbas dibê mefqûda û ê derdikevê mewlûda. Aha. A. Min çi meraq kir? Meselen wan tu teslîmî hêzên opozisyona Sûriyê kirin yan hêzên opozisyona Sûriyê hatin tu ji cem wan? Na, dil bixwîn. Ew nake taban ew mesûlê wana ke ne û ew ser wana disekinin, ew ser wana ke disekinin. Piştî goma anîn em şeş heyv û û 15 roja ez li Hewer Kilisê mam, hatin rahiştina me dîse mîta em birine Til Abyadê, em birine Til Abyadê. Ez heşt meh û 11 roja li wir jî mam. Tu piranî li ku derê mayî? Ez pir li Til Abyadê mam. Til Abyadê, baş. Ji min re behsa wê rewşa zindana ku tu tê de mayî li Til Abyadê bike. Li Til Abyad nezarat in, her yek li halê xwe ye. A. Piştî wê nake hingî em man tenê, taban. Çi insanê werê divê pişta min pişta min û serê min li hêt bê, ew nake werê min bibînê li midê li midê a gelek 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 Kurd hene em li hepsa de heta pîrek û zarok hene pîrek û zarok hene li mukafehet el irhab Til Abyadê. Piştî wênakê rabû dewleta Tirkiyê hat gote wanakê te dî mîtin got me destê xwe ser we heland destê xwe ser me helandin em dane kê em dane Cêşil Hur. Cêşil Hur me hewilandin kê me hewilandine qeda qeda dibêjine min dibê bêje wanakê 20 roj a a dibê bêjine min bêjê 20 rojê te dil cemeyî ez çûm cem qadî min got nav salek û çar heyvê Got çilo salek û çar heyvê de min got kaş te dibêm salek û çar heyvê me li birim û dewleta Tirkî ana nûka etîzara xwe dixwazê ji me em gelek in taban. Kurdê ku te dîtin xelkê ku derê? Em xelkê ji Dêrikê bigire. Ê ku ji Dêrikê bigire. Ê ku li wê derê girtin. Ji Dêrikê bigire Tirbespiyê ku derê heta Dirbêsiyê Amûdê. Ew bi çi sûcî hatibûne girtin yên ku? Dilbixwîn. Ê gotê meselen wê werê wê werê herê Ewropa feqîra sûret ma sûreta telefonê wan nake digirin wan nake tênin ev sê sal û çar salê alemê di hepsê de ne û gelek hene gelek hene bi şebîbê re ma şebîbê re xortek ji Hesekê şebîbê de bû tu fêm kir wî nake girtin La sûc wela sebeb sûret ser sûreta. Xwarin, vexwarin. Xwarin û vexwarina wana kê muamela wana kê nexweş e ebeden. Muamela nexweş e ebeden. Xwarina wana kê zanê pê xwarina hepsê. Yanî savara, masavara, nîska, birinca, xênî wê nake tune yanî. Baş e. Kurd hebûn di nava wan çekdaran. Em gelek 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 çekdaran de. A. Mîtê mîtê Tirkî hemû Kurd in. Mîtê Tirkî hemû Kurd in. Wê hinek vê manê şaş fêm bike, wê bêje hemû Kurdê Tirkî bûne mît. Na yanî di nava mîtê de Kurd hene. Ha hene. Tamam. Ew ê zanim. Di nava çekdaran de hêzên çekdarî ew jî hene. Opozisyona Sûrî de. Hene. Te Kurd dîtin xwe? Min Kurd min do sek dîtin Sultan Murad a min re bi Kurdî axivîn. Fêm kir û min li Til Abyad jî muanakê dît, ew jî gelek muanakê dît yanî şixulê çar pênc şeşek muana dît xwişkayî yanî. Mehkeme çawa bû li wir Hoşeng? Mehkema weke eyê mehkema me me rahiştine me çavê me girtin taban û me birine mehkemê hema me nedît çavê me vekiriya min mehkemê bûm. Çima tu berdan? Tiştek ser min tune ye. Ez insanekî berî im. Mazel dewleta Tirkiyê dibêje te dibê qusûrê efû ke wela tiştek ser te tune. Wana ke em Seliman de êce nûka Ceyşil Hur. Baş. Niha tu çawa dimînî? Îqama te ya Almanyayê ye? Îqama min ya Almanî heye. Tu kîjan bajarî bûyî? Ez li Hanover bûm. Hanover. A ev îqama min e. Ev nakê Ozbayza min e. Û min her du qediman ji konsuliya konsuliya Almanî re û ez li hêviya EYM'ê dim û muhamiyê min jî li Almanya heye. Te muhamî girtî, parêzer girtî. Tu çawa li vir dimînî niha? Ez li vir dimînim, ez li cem birakê xwe. Yani mebesta min tu bi çi îqamê dimînî, tu bi formê Ez ziyara ez ziyara hatime dizanê pê. Wek zair wek zairim yani. Serdan li hatî vê derê vir. Serdan li hatime vir. Muhamî te parêzerê te li Almanya çi dibêje? Almanya dibêje min dibê inşallah teala yanî va roja inşallah wê wê pêk were û ez dikim pêk newê yanî. Îqama te ya eslî kert li li Tirkiye ye yan cem çekdarên Na li Tirkiye li Enqera ye. Ji te stanê Îqama min kerta min bengiyê pasaporta min Sûrî hewiya min Sûrî hemû li wir in. Li cem Tirkan. A. Dema ku tu teslîmî hêzên opozisyonê kirin Girê Spî nedane te? Na nedanim. Daxwaza te çi ye? Daxwaza min ez taban ez gelkî gelkî spasiya te û spasiya vê qenatê dikim. Ez dixwazim wextê ku li vir bimînim ez nekim muxalefa ma muxalefa de û ez gelek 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 spasiya birayê xwe Ezîz Ebû Sîdra dikim lîn û îstîdafa ku ez li cem dimînim û ez spasiya Xunaf keça apê xwe û şaireke kurdî ya ji cem wa dimînim. Ez gelek gelek spasiya Ehmed Ebû Ezîz dikim û spasiya wa û qenata wa dikim. Mala te ava. Îqa hêvî dikim yanî ez bar nakim îqameta bişewitê ji ber ku Tu ne qaçax bûyî li Almanya. Na ez ne qaçax im elhamdulillah. Tu tu bi vîza çûye Tirkiyê resmî. A ez vîza resmî çûme Tirkî. Tê dawê li Tirkiyê vekê yan venekê? Wextê ku ez herim Almanya, ez ê herime Frensa, ez ê dawê li wan nekê rakim. Bi izna Xwedê. Bi temamî te çi qasî li cem wan mayî zindanê? Salek û çar meha li cem wan mam. Li Tirkiyê û li cem çekdaran. Bi hev re. Çavê te ronî bin. Baş bû tu. Spas Sax selîm hatî. Te nexweşî li te? Xwedê ha ha. Elhamdulillah. Baş e. Di encamê de tu ji zindanê derketî. Gelekî spas.